Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. Gelî temaşevan hêja, Xwedê izna me bide înşeallah em ê lafzê Qur'ana pîroz gotin bi gotin biqulbênne kurmancî. Mînakê wê di tirkî de jî hene, jê re tê gotin kelîme mealî. Malûmê we ye Qur'an bi sûretê Fatîhê dest pê dike. Em ê jî înşeallah ji sûretê Fatîha dest bi vê xizmeta xwe bikin. Sûretê Fatîhê li Mekkê nazil bûye, heft ayet in. Besmele jî ayetek ji wan ayeta ye. Jixwe besmele hew tenê di Fatîhê de ayet tê hesêbê. Gelek navê Fatihê hene. Navê meşhûr Fatîhe ye ku di Quranê de jî bi vî şiklî derbas dibe. Înşeallah em ê bi sûretê Fatihê dest bi dersa xwe bikin. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê Xwedayê Rehman, Dilovanê Rehîm, Dilvîn. Bismî, bi navê. Allah, Xweda. Er-Rehman, ew ê Rehman, ew ê dilovan. Er-Rehîm, ew ê Rehîm, ew ê gotilvîn e. Elhemdulillâhi Rabbîl âlemîn, Hemd, sipasî û pesindan ji Xwedayê Rebbê aleman re ye. Elhemdu, Hemd, sipasî û pesindan, lîllahî, ji bo Xweda ye. Rabbî, ew ê Rabb e. El-alemîn, aleman. Alem di mana timamê mexlûqatan de tê bikaranîn. Er-Rehman Er-Rehîm, ew ê Rehman, dilovanê Rehîm dilvîn. Er-Rehman, ew ê Rehman, ew ê dilovan. Rehman di mana ku merhemetê, şefqetê li hemî mexlûqata dike. Er-Rehîm, ew ê Rehîm, ew ê dilvîn. Navê Rehîm di mana ku şefqet û merhemetê roja axretê hew tenê li mumina dike. Kesê ne xwedî îman bê rehmê li wana nake. Malîkî yewmîddîn, ew ê xwediyê roja hîsab û ceza. Malîk, xwedî, yewm, roj, Eddîn, Hîsab û ceza. Yewmiddîn di Quranê de di cîne dî de jî derbas dibe ku di mana hîsab û ceza de ye. Yanî roja ku Xwedayê Teala hîsab ji însana dipirsê û wana ceza dike. Yanî miqabilê tiştê ku kirine, bedêla tiştê ku kirine didê wan. Îyyake ne'budu we îyyake neste'în. Xwedayê me, em tenê ji te re îbadet dikin û tenê ji te alîkariyê dixwazin. Îyyake, tenê ji te re, ne'budu, îbadet dikin. Ne'budu di mana cem te ye, yanî em. We îyyake, û tenê ji te, Nesteîn, alîkariyê dixwazin. Nesteîn jî di mana em, em alîkariyê ji te dixwazin. Îhdîna sîratal musteqîm, me bigihîne riya herî rast, di mana riya Îslamê, lewra riya herî rast riya Îslamê ye. Îhdîne, me bigihîne, es-sîrat, Rêya El-Musteqîm herî rast. Musteqîm mana rast de ye. Riya herî rast jî riya Îslamê ye. Sirat el-Musteqîm di mana riya Îslamê ye. Sirat el-lezîne en'amte aleyhîm Rêya wan kesên te ni'met li wan kirî. Sirat, rê. El-lezîne Ew kesên, en'emte, te ni'met kirî, aleyhim, li wan. Gayril mağzubi aleyhim weleddallîn. Bilî, yanî xeyrî rêya wan kesên xezeb li wan hatiye kirin û ji rêya rast derketine. Xeyr, bilî. El-Mağdûb, Kesên xezeb hatiye kirin, kesên li xezebê qelibîne. Aleyhîm, li wan. Li ser wan yanî xezeb li wan hatiye kirin. Weleddallîn û ji rêya rast derketine. Dal di mana ku rêya xwe şaş kirine, ji rêya rast derketine, ketine rêyeke nebaş, ketine rêyeke çewt. Amîn. Sedeqallahul azîm, emanetê Xweda bin.